Ji destpêka havînê ve Şaredariya Hesekê li gelek riyên bajêr dest bi karên ziftkirin û nûjenkirinê kiriye, ew jî bi armanca çareserkirina ziyanan û baştirkirina rewşa riyan. Şaredariya Gel a bajarê Hesekê bi armanca çeksazkirin û başkirina riyên bajêr, projeyên ziftkirina riyên sereke û şaxî dan destpêkirin. Li gorî aliyên eleqedar karên ziftkirinê li piraniya taxên bajarê Hesekê bi dawî bûne û ew ê nê an jî wê nêzî mehekê din karê xwe dewam bikin heyanî ku riyên mayî jî werin sererastkirin. Li gorî endizyar li ê ku li ser projeyê disekine, rûbera projeya nêzî projeyê nêzî 20,000 metreka be û karker rojane ji 300 heya 400 metreyî kar dikin. Destpêkir destpêka havînî bû. Neqeba tecîza şaria bû. Me dest li Emran kir, em li aliyê Emran şixulîn, em li Ezîziyê şixulîn, em şaria Miftî şixulîn, dewara Nisir heya dewara Şehîd Serhed û Tel'a Armala jî me em tê şixulîn heya Mefreqa Salihiyê. Em li Ezîziyê jî sê çar tax bûn em tê şixulîn. Ana halên wek hûn dibînin em miftî ne, şer'a munezema ne, em dest pê dikin. Kemiya me nî îcmalî teqrîben 20,000 mitr muke'eb e. Rojê em 300 mitrî dişixulin, 400 mitrî dişixulin. Heseb mewadê ku bi dest me dikevin ya rast. Ana halên em şer'a munezema de ne, heya em xelas kin wê bigihên dewara Serhed û şer'ek cinûbî jî li cem me heye a Mel'ebê. Ana haliyan werşatê me ser sihîn karê xwe pê tê berdewam dikin. Em dicehizînin ji bo em wê jî zift bikin. Ev kara ya bi rastî wê bimîne şixulê heyvek din jî wê bimîne teqrîben heya em emalê xwe bi dawî bikin, taxê xwe, şerê xwe bi dawî bikin.